xweş be bînerên me. Ji bernama me ya Tûrkê pirsa dîsa em li pêşberî we ne. Wekî her car jî pirsê got me xistiye tûrikê xwe de. Wekî ekîba Tûrkê pirsa em ê bi hev re gera xwe bikin. Em ê bi hev re di nava kolanê Rojava bi giştî bigerin. Pirsê û diyariyê ku me niha xistiye tûrikê xwe de em ê bi hev re parve bikin bi xelkê Rojava re. Êgir bersiva pirsê me rast da, ji xwe me diyariya wan bidin wan. Kam bi hev re ger û geşta xwe bikin. Merheba ji te re. Merheba. Serçava. Çawa ye? Sax be. Em dikarin te nas bikin. Navê te? Navê min Yasir Mehmûd e. Serçavê me tu ji xelkê bajar e. Ji xelkê bajarê Tirospiyê me. Oy serçavê me. Em jî ji qenata Rojava ne. Serçava. Em pirsa dipirsin. Berî ez pirsa xwe bikim tu li vir kar dike ne? A, karê me motor e. Belê baş e. Quwet be ji te re di ser karê xwe yî jî. Karê te çi yî li vê dera? Tesîha motora ye. Ha, mîtor. Seyare, erebe wan na? Na, na bes motor. Ha, baş e. Quwet be ji te re. Sax be rehmetê be. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Heger te rast vegerin ez ê hediyakê bidim te. Dê. Çê dibe? Mîtor mer tune min bigota tu bixesiriya te nê mîtorê me misal. Belê. Em ê niha pirsakê derxin ji te re. Bes biçikî bera bera ne giran bê bera sivik bê siwar. Tamam ev kênekî giran ji bo te. Ha vam vam yek vam yek ji te raştê. Tamam. Ji Rimêlan heta Qamişlo çend kîlometre yî? 70, 75, 68, 80. Xwedê bo me got sih ev na wê dê jî dor 65 dibêjim. 65 tê 75 heye. Ji Tirbespiyê heta Qamişlo siha. Ne Tirbespiyê. Me danî ji Rimêlan heta bajarê Qamişlo çend kîlometre heye? 70, 75, 68 yan jî 80. 68 dibêjim. Bi 68. Naguhere. Na ez naguherim. Naguhere. Her bijî ji te re. Sağ ol. Ez gelkî ew nakim ji bo tu jî şaş nebe. Belê. 68 e. Erê. Û ji ji Tirbespiyê heta Qamişlo çend kîlometre? 30 kîlometre. Teqrîben 30. Na na teqrîben 30. Belê. Em gelekî spasiya te dikin. Her bijî ji te re wela. Tu her hebî ev jî diyariya me ye. Sax be rehmet be bavê. Tu dixwazî ji me re tiştek dawî bibêjî? Na saeta xweş û bernamecê we gelekî xweş e. Em spasiya te dikin. Sax be. Alo merheba ji te re. Merheba. Ahla û sehla. Tu çawa yî? Ez baş im rehma Xwedê dê gelkî baş e rehma Xwedê dê bar bite. Xwedê Teala bi me tev de inşallah. Spas dikim ya. Kerem ke. Em dikarin te nas bikin navê te? Yusuf Xelîl Hacî. Ser çavê me. Ser û çav. Bajar bi xwe yî. Ez vê dê me ha. İnşallah tu vê de bimînî jî. İnşallah û ez ê mênim inşallah û heta ez bimirim. İnşallah. Ez dernakim me derna. Amîn amîn ji me tev de. Ya ba dilbir kar dike. A divê de dikan ya. Dikana te? A dikana min a. Baş e. Xwedê quwetê bite Amîn ji me tev de. Amîn amîn. Ez ji we memnûn im. Kerem ke. Ya bo em ji qenata Rojava ne. Kerem ke. Keremdar e. Ez pirsa dipirsim sualek min heye ez ê ji te bikim. Çi pirsê te hebê bike. Heger te rast vegeran zî hediya Kerem ke ser çavê. Tamam. Çi pirsê te hebin bike. Oy spas dikim tu her hebê. Ahla û sehla. Ya bo di kîjan salê de bajarê Dêrika Hemko hatiye avakirin, damazrandin? Kîjan salê hatiye avakirin? Ez ê ji te re bêjim. 1922, 1926, 1978, 1999. Ez gereka ez bi dabt nizanim bes gereka 1902 bê ne? Ji halo 22. 22 bê. Gereka ji vê ew du 22 ew jê kevntir e. Ya halo ya jê kevntir e. Ne? Ha. Tu dêrka tu çûyî dêrikê ne? Tu derê wan dera. Çawa neçûma. Dibê pir xweş yanî. Ara ez gelkî çûma. Yanî dêrikê di aliyê wê koçerata de bajarê dêrikê tê naskirin yani Te xweşiya deverek wî, deverek nemaye neçûmê de. cihê wê Ji ke- mentiqê ji cihek nemaye neçûmê Tu de. dervî vir çûyê derketiye. Ez çûma heta hecê û bes. Ne? Ha. Xwedê qebûl bike Amîn inşallah. ji me tev dara. Ya bo te got 1992. 1900 û nod wî. Te got 1922. A a. 1922. Wallahî. Te got jê kevntir hebî jê kevntir heya. Got jê kevntir hebî heya. Ev axir kevn. Ev axir gereka ew. Gereka ew bî. Wallahî. Gereka ew bî. Allahu alem. Ya. Em spasiya te dikin. Ser çavê min. Çi pirsê we hebe ez hazir im. Em gelek kêfxweş bûm sohbeta Ser çavê min ahlen wesahlen. Çi pirsê we hebe ez hazir im. Sabe gelek spas. El vê dê ma zê menim li vê dê îlel ebed. İnşallah. Heta em sax in. İnşallah. Ser çavê min. Xwe Teala qewetê bidê we û were hilênê û daymen were bê hûn ser bikevin û zora veydî bibin. Ahlen wesahlen. Ser çavê min. Xalo merheba eşter. Merheba. Helen ser Tu çavê. çawa yî? Wallah sabe ser çavê. Tu lo ecêb mayî ma. Çima arê ola go kaf çine çi dikin. Çi bela Ya were. bo tu çawa yî? Wallah ez başim wisa. Em em karin te nas bikin. Bavê Şehîd Bahoz ji Etbê. Ey ser çavê me. Tu girêdayî tirbe spî yê Etbê. Tavê a. Ser çavê me. Ya bo em ji qenata Rojava ne. Ser çavê. Ez hatim cem te ji bo pirsa xweş te bikim. Kerem ka. Oy keremdarê ez spasiya te dikim. Ez ê pirsekê niha ji te bikim. Heger te rast vegiran zê diyariyekê bidim te. Nika bêje haka me zanîbû me bêje. Te zanibê zanibê ji xwe te nizanibî jî. Me nizanîbû bine xeyrî ma. Em gelekî kêfxweş bin sohbeta te. Sabe ser çavê. Spas dikim. Ez ê niha pirsekê ji te derxim. Ev Turkê min e. Belê. Bernama min Turkê pirsa ye. Bernama we Husênê. Spas dikim. Ya bo ez ê niha pirsa xwe ji te bikim. Roja karkerên cîhanê Îd el Ummal. Erê. Di kîjan mehê de ye? Derba yekê eya. Yekê yekê Gulanê, yekê Nîsanê, yekê Gulanê. Naguhere. Naguhere. Ya bo tu çi tu çi ser Îd el Ummal zanî ya bo? Î wallah tişta ser Îd el Ummal zanim. Zanê ki di wê çaxê de giş rabûn ser xwe, ser piya sekinî. Ji ber saetê wan yanî gelekî kar dikirin. Kar kirin, hinekî talba hiqûqê xwe kirin de ji bo na ku ino hedekî ji wan re deynin wextekî mehdûd zêde tabê nebînim zêde bû. Belê ya bû. Ji xwe yekê gulanê bersiva te rast bû roja karkerên cîhanê. Ev salveger di yekê gulanê de tê pîrozkirin yanî. Yanî miletê me giş derdikevin û pîroz dikin û îhtîfaliyê dikin. Derkevê kêf derkevê kêf neke û yekê etla xwe distîne û yekê belê ya bû. Bersiva te rast bû em gelekî spasiya te dikin. Her hebe înşallah. Ev jî diyariya me ye. Ahlen sağ hoş ser serim sabi ahlen ser serim. Xalo merheba ji te. Tu çawa yî? Rewşa te çi? Ka hûn kî ne? Em qenata Rojava ne. Ser çava. Oy ser çavê te. Ez karim bêjim ser çava. Biştexili ne? Ka zorim cem te. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş e rewşa me baş e elhamdülillah. İnşallah her tim tu baş bimînî. Saxiya te dixwazim baş e. Sağ be spas dikim. Em te nas bikin? Ez Yûnis Korê Hecî Silo ji Dêrna Qulinga. Oy ser çavê me dê kuyde çi kuyde ye? Ji Dêrûna Qulinga. Dêrûna Qulinga. Ew jî girêdayî. Gunde girêdayî Tirbespiyê. Gundê we xweş ya bo dibêjin gundê Koçerata. Ne em dûrî Koçerata ne. Herêma Tirbespiyê ne. Erê aliyê Tirbespiyê ew jî xweş e. Gundê me jî gelek xweş e. Kehnî û dar û ew tê hene hemû. Çend mal tê hene teqrîbîyen xalo? Xwedê ana Em giş xelkê gund in. Em giş xelkê gund in. Yanî merv in. Çend mal Dor heftê malî ana. Ji berê hineka jê bar kiriye çûne bes heftê mal mayî. Baş e baş e. Ê wenî bajara jî hene. Xelkê me li bajara birê me kuramê me cîranê me li bajara hene. Belê baş e baş e. Ya bo te hatî bajar karê te heye yan jî tu li vir kar dikî? Ez li beled kar dikim. Beled kar dikî. Xwedê quwetê bide înşallah. Spas dikim. Ya bo ez ê niha pirsekê ji te bikim. Heger te bersiva min rast vegiran zê diyariyekê bidim te. Çê Wakem nevegeran. Em ê gelkî kêfxweş bin sohbeta te ma. Va me sohbetek kişand. Kerem ka belê. Wey sabê keremdar e. Ez ê niha. Pirsa xwe bikişînim ji te re. Di kîjan salê de bajarê Dêrika Hemko hat damezrandin, avakirin? 1922, 1926, 1978, 1999. 99 ne, 78 jî ne, yan 26 an 22. Ê tu dibê kîjan? Ez dibêjim kîjan, ez ê bi 26. 26. Ya bo tu çûyî Dêrika Hemko ne ah, ekî de? Min hinekî xwendiye li Dêrika Hemko, li Dêrika Mama. Ew der pir mezin e. Cê koçera tayî li wê dera, xelkê wê dera nêviyê wan Kurd in. Piraniya wan Kurd in, ne nêviya balê. Piraniya wan Kurd in. Ya bo cihê kevin li wê dera heye? Endî wer. Endî wer e. Tê de. Endî wer ji xwe xelk giş derin seyrana wê dera. Pira romanî tê de ye. Pira romanî. Û qubek ji Kaşanê û vir de gundeka dibêjin Quba Eliyê Şêr. Quba Eliyê Şêr. Şêr ew jî di wê dekê de heye. Ew çi mana wê ye bo Quba Eliyê Şêr? Elî Elî hinek dibê Elî pêxember Nebî Elî yanî weliyê Xwedê ye. Hin dibê ew e û hin dibê Elî kî dî ye. Elî kî dî ye. Nizanim. Belê ya bû bersiva te rast bû. Sala 1926 de bû bajarê Dêrikê hat damezrandin. Xwe bajarê Dêrikê jî li Rojavayê yanî bi nav û dengê cihekî me yê Dêrika Hemkoyê tê naskirin. Ser navê Hemko hatiye avakirin. Ew çaxa ew li wir bû. Rast. Tu çîrokayî zanî? Hevalê Xwedê nizanim ez dikarim dikarim hinekî jê bêjim. Dibê Hemko xulamê mîrê Bota bû. Erê. Çi xîlaf neqebîna wî wate çêbû Dêrik Hemko Dêrik dayê de guhara bikeve Dêrikê de Dêrikê de rûna bû Dêrika Hemko. Bû Dêrika Hemko. Û ma Dêrika Wila em wilo dibêjin. Û gotinê dî jî gotin Dêrik dirê. Hin dibê Dêrik diçiqil yanî. Diçiqil erê. Erê çend Her yek û gotinekê her yek û gotinê xwe. Wek bajarê Tirbesipiyê jî. Bi erebî jê re dibêjin Qehtaniyê. Qehtaniyê. Û mesîhî ji min re jê re dibêjin Qebr Horoyo. Qebr Horoyo. Ew jêr dibêj, Tirbespiyê dibêj. Tirbespiyê nisbeten li va tirbêş filaha spî bû yê mesîhiya. Navê bû Tirbespî. Navê bû Tirbespî. Belê. Ya bo em gelekî spasiya te dikin, tu her hebe înşallah. Em gelekî kêfxweş bûn sohbeta te. Ev jî diyariya me ji bo te. Pîroz bî ya bo. Em gelekî spasiya te dikin, tu her hebê. Spas. Merhaba Şere. Çi çawa yê? Roşa te çi yê? Tu li hêviya me bû ya jî Na wallah. Bes min got ka ev çi ye wallah. Merhaba Şere. Ehlen ve sehlen. Çawa yê? Baş im sağ Baş e. Tu çawa yê? Em te nas bikin? Samir. Samir. Tu ji xelkê bajar e. Serçavê me tu li vir kar dike? Xwedê quwetê bide inşallah. Karê te jî cê simanê wan e ne? Walla muweldene û simanê û kêlê miriyan heme dibêçe. Walla her bijî ji te re. Em jî qenata Rojavane ekîba me Tûrkê pirsayê. Ev tûrik min re ye min pirsê xwe xistinê. Ez pirsê xwe belav dikim. Ê ki bersiva min rast vedigerînê ez diyariyekê didim wan. Ser çawa. Çê dibe? Tê hazir be? Ha. İnşallah. Tamam em ê niha pirsekê ji te derxin. Ha? Ez ne bilxay şadirim pirsim. Tiştek nabe. Nivîskar û helbestvanê Kurd Abdullah Abdurrahmanê Şerefkendî ji kîjan bajarî? Abdurrahmanê Şerefkendî ji kîjan bajarî? Mehabad, Amed, Kerkûk ya jî Hesekî? Hesekî. Bê Hesekî. Wala Hesekî. Tu naguherê. La wala ji Hesekî. Birdi birdi. La wala. Heta min bigota min ê ne xirat ji dikana te rakirmana. Xem nake hala sar. Te got Hesekê. Wallahî mixabin. La rast e. Erê wallah. Em spasiya te Ser serê me, ser çavê me. Hala sala ser Em çavê. gelkî kêf xweş. Ka qehwekê çakê ba. Spasiya te dikim. Dixwazin te wê tiştekî me bêje. Ya sîdî saeta we xweş ser qenata we ser çavê me. Em jî spasiya te dikin. Ser û çavê te nav gulav. Spas te here. Saet xweş. te. Ser çava. Çawa ya bu? Sabe baş. Rewşa te çi ye? Elhamdülillah. Diqede. Baş ha derbas dibe ya. İnşallah derbas bibe. Wisa namînim ma. Ha wê derbas bibe. Belê. Merhaba ji te jî re. Merhaba ser çava. Çawa ye? Wallah sabe. Em te jî nas bikin navê te? Navê min Delîl e. Ser çavê me. Hûn xelkê bajar in. Ey Tirbespiyê ha. Navê te çi bû ya bû? Navê min Xelîl e. Xelîl. Tu jî Xelîl û ew jî. Ew Delîl e. Ha tu Delîl e ew Xelîl. Ha ser çavê me ji we her duwar e. Ey sabe. Ya bû hûn li vir kar dikin karê we çi ye li vê dera? Karê me ê sihî ye bes birayê me ê hedadiyê dike. Ha tu li vir kar dike. Karê te çawa derbas dibe? Baş. Baş e. Çend çend wek dibêjin karker li vê dera li cem te kar dikin mesela çi wer lazim e? Sê cem min in. Tiştekî lazim ji me re tune. Tune ye ne? Kehreba we wekî din? Kehreba me em bêr in em jî weke vê qe'lê. Em bêr ser em bêran e. Belê baş e. Ya bo te got tu çi karî dike? Ey sehî ye. Sehî ye. Dehanat sehî ye. Belê baş e baş e. Xwedê quwetê bide we înşallah. Ya bo em ji qenata Rojavan. Ser û çavê te nav gula bin. Em pirsa dipirsin. Em suala dikin di nava miletê Rojava bi giştî. Yanî em derin Dêrikê, Rimêlan, Tirbesipiyê, Hesekê, Amûdê, Qamişloyê di nava bajar de em digerin. Ez pirsê xwe pirs û diyariyê min di vî Tirkî de ne. Navê bernama min jî Tirkiyê pirsa ye. Ez pirsa dipirsim. Ê giras vedigerîne ez diyariyekê didim wan. Ser çava. Te hazir be. Bêj. Zabitê jî hazir be. Tamam. Xwe amade bikin em ê pirsa xwe derxin. Ya bo pira Firatê. Li kijan perçê Kurdistanê ye Cisrê Firatê? Firat. E. Bakur, Başûr, Rojava ya jî Rojhilat? Başûr e. Başûrê biçûk e. Rojava. Ha Rojava. Tu dibê Rojava, Başûr alî Iraqê. Başûrê Rojava ye, Rojava. Tu dibê Rojavayê, Rojavayê Kurdistanê. Ha. Tu çi dibêjî? Rojava. Tu jî Rojava. Hûn naguherin. Bera xelat be. Wala rastî xelat bû. Mixabin. Em gelekî spasiya we dikin ya bo ser sohbeta we hûn her hebin înşallah. Ser çavan. Û dixwazin dawiyê ji me tiştek bêjin. Wala em serkeftinê ji we dixwazin. Em ji te jî serkeftinê dixwazin. Tu tiştek bêjî dawiyê. Abi saeta we xweş. Spasiya we dikim hûn her hebin. Merhaba ji we re. Merhaba. Çawa ye? Oy canê te sax Wod beştere. Sax bê rehmet. Serkarê xwe ye. Ez serkarê xwe me. Oy her bijî ji te re înşallah. Sax bê. Xwedê quwetê bi te jî. Tu çi karê li vê dera dikî? Ez camçî me û melimê elemînyum. Karê te çawa derbas? Karê baş bi derbas dibê. Tu çi dikî? Tu cama çê dikî yan jî tu Na ez cama ez cama difasilînim ji werşa re a. Werşê elemînyum re werşê hedadê re. Cam xwe ji bo derî ma deriya wan in ne? Ji bo deriya wan e. Qibale ne, derî ne û her wekî din e. Belê baş e. Ya ba tu çawa ye? Rewşa te çi ye? Me encem ya bo jî. Baş be. Rewşa te çi ye? Wallah elhamdülillah. Ama baş bin sağ be Rabbi. Rewşa me girêdayî rewşa wan. Ya Baş bin elhamdülillah werşa me tamam. Baş be Xwedê bike inşallah. Ya bo ez ji te jî pirsim. Destpêkê ez te jî nas bikim. Xwedê ez ji mir dibêjin Ebû Şadî ji Maşoqê ma. Ebû Şadî. Bave Şeyda Amara. Serçavê min. Serçavê min ya bo. Em te jî nas bikin te got? Ez Halî me yê Îsayê Hecî Xelîl. Serçavê. Ji Lêlên. Hûn ji xelkê bajar in? Ji xelkê bajar. Belê baş e. Mana tu gundê we jî nêzîkî van der e. Maşoq a. Baş nêzîkî vir tebî vir a. Belê baş e. Ana zatime ji bo cama ji min re qut dike ji bo ez bibim a ji bo şibaka. Tu çawa karî dibînî ya bo te? Karî paqij e gelekî niha min gotiye min got karê te gelekî spehî ye û paqij e. Spas ya bo Xwedê Xwedê hîna quwetê bi te jî em Sax bê rehmet bê bavê te te jî. Ya bo ez pirsa dipirsim zê niha pirsekê ji we bikim. Heger we rast vegeran zê diyariyekê bidim we. Ya Allah. Çê dibe? Çê dibî. Ez te jî pirsim. Bêje kerem ka. Sax be keremdar e. Zehmet bi Tirkî bi Zehmet. Ya bo nivîskar û helbestvanê Kurd Ebdurrehman Şerefkendî. Tu wî nas dikî ne? Ha me navî bîstiye. Ji kîjan bajarî ye? Mehebat, Amed, Kerkûk, Hesekî. Ama bila ji Hesekê bê. Ez nizanim bes bila ji Hesekê bê. Hesekê. Tu çi dibêjî? Ez jî dibêjim ji Hesekê ye. Naguhere. Naguherim ne. Biguherin. Na ez belkî we şaş bikim ha çênabe. Te got çi? Hesekê. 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 Ya bo te jî got Hesekê. Min jî got Hesekê. Naguhere. Na. Wellahî. Em bêjin çi? Türkiye ma ji min re. Baştir. Saet bêjora. Serçava, serçava. Ahla ve sahla, serçava. Gelekî bixêr. Walla saxiya we dibêjim û serketin bêj were û Tu dixwazî tiştek bêje? Ez saxiya canê we dixwazim, serkeftin ji we re bê. Ser çavê me hatin, em gelekî kêfxweş bûn dîtina we. Gelek spas, spas dikim. Hûn her hebin, saet xweş. Alo merhaba ji te re. Tu çawa yî? Ya bo he? Tu tê ji ber biştexilî xalo. Tu çawa yî? Quran devê min namaz nikarim. Çima? Pirsek ez ji te bikim. Ka ez amcam xalê xwe. Xalo tu çawa yî? Ez gelkî baş im. Rewşa te çi ye? Roja me maşallah nîv nîv e. Kabok mirîna û jinik jî nexweş e. Wî derbasî wî inşallah. Ez ê mala xwe mala reş e. Ê de pirse kerem kin pêş. Belê. Ya bo tu çawa yê em em te nas bikin tu ji kîjan bajarî? Ez ez ê ji te bêjim. Navê min Hecî Xerbî ye. Ez ji gundikê Seyîd im. Niha li Tirbespiyê me Heyî Teşrîn kabokê min mefsel min daniye, min şemeke min daniye û tu jî weke xwe min î birosta jî min daniye ez ser ez ser rê mezê şim. A derbasî wî derbasî wî inşallah. Ez gelkî li te dû dirêj nakim. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Kerem ke. Eger te rast veke ram zê hediya kê bim. Yallah yallah. Çê dibe? Tamam. Ez ê niha. Yani yeke xweş bê. Ya bo pira Firatê, Cisir, Cisirê Firatê Erê. li kîjan perçeyê Kurdistanê? Li Bakur, Başûr, Rojava ya jî Rojhilat? Li Rojava ye ew bixwe. Bes li mentîqa Ereba ye. Yê dişikê Cisirê Firat Arê Firatê wan. Erê erê. Direq deqekê reqa ji dêrê ji reqa tebqa tê reqa tê dêrê. Erê erê. Erê. Rast e. Ama ew dibêje çi pira Firatê. Erê. Pira Cisrê Firatê. Erê Firat. Li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Tu dibêjî wê Rojava be. Erê. Rojava. Aha Rojava ye ma. Tu naguherî. Erê wala na wala ez naguherim. Ez qenc zanim. Wala ya bo. Ez ez xalê te me ha. Yeke dî bika. Yeke dî bêje. Yeke dî bêje. Ha. Wala ya bo te wê biguherta. Tu siyasî bixwazê, tu îctîmaî dixwazê, tu çi bêjî ez cehz im. Em spasiya te dikin. Sax bê Rabbî, hûn ji me re sax bin. Tu her hebî. Alo merhaba ji te re. Tu çawa yî? Rewşa te çi ye? Rewşa me ne baş e. Te ne sar e tu li ber vê sekinî? Rewşa me ne baş e ji ber germê. Min got te ne sar e, te ne sar e. Belê belê. Ne pir sar e. Sar e me germ e û niha me sar e. Erê welleh germ e. Xwedê quwetê bide înşellah. Xwedê sax bê rehmetê be. Ya bo ez ê pirsekê ji te bikim ji bo tu ser karê xwe nesekin. Ez pirsa re ne şatir im ha. Ka bes ez ê ji te bikim. Belkî tu rast vegerînî. Bêje. Tamam. Ha tamam. Nivîskar û helbestvanê Kurd Ebdurehmanê Şerefkendî ji kîjan bajarî ye? Mehebat, Amed, Kerkûk ya jî Hesekê? Navî çi bû? Ebdurehmanê Şerefkendî. Ay ji Mehebatê ye got şaş bûm. Tu dibê ji Mehebat. Tu naguhere. Na wala naguherim. Belkî esas ez. Tu gelkî tiştekî nizane. Ez te pê bihîstiye. Xwedê ne zêde. Ebdurehmanê Şerefkendî ji xwe nivîskarek û helbestvanekî Kurd bi nav û deng e. Di sala 1920 an li bajarê Mehabatê ji dayik bûye. Her bijî ji te re wela. Bersiva te rast bû. Ji xwe di 22 Sibata sala 1920 di heftê saliya xwe jî de jiyana xwe ji dest daye. Ji xwe kesekî hunermend e, bê kesekî nivîskar biborî. Em gelekî spasiya te dikin. Tu her hebî inşallah. Spas dikim. Em diyariya te bidin te? Diyarî jî heye. Ha? Tamam saet xweş. Em jî diyarî nan bidin nanê gerem. Spasiya we dikim. Em jî nanê gerem bidin. Saeta we xweş be, destê we sax be. Spas. Belê bînerên me xwe gera me ya di nava bajarê Tirbespiyê hîna berdewam e. Pirs û diyariyê ku me xistin Tirkiyê xwe de me hinek belav kirin û hinek jî mane. Heta niha pirsek me maye. Ka em bi hev re vê pirsa xwe jî bikin. Hûn jî karî kêmekî tê difikirin. Ez ê niha pirsa xwe ji bo we jî derxim. Pirsa me a mayî ev bû, Pira Firatê li kîjan perçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Hûn jî karin kêmekî tê difikirin bînerên me. Niha jî em ê hîna pirsê xwe berdewam bikin û em ê gera xwe bikin. Kam bi me re be. Merheba Şter Xalim. Sağ be. Çawa yî? Baş sağ be. Rewşa te çi ye? Elhamdülillah baş sağ be. Xwed biştere. Sağ be Xwedê ji te razî be. Çawa ne? Wellahî em baş in. Rewşa me girêdayê rewşa we hûn baş bin? Elhamdülillah baş sağ be. İnşallah hûn her tim baş bimînin. Sağ be. Ya ban te nas bikin. Nezîr Esman. Ser çavê min. Beya Xidra a. Beya Xidra al fawakî. Wallah her bijî ji te re. Sağ be. Ama pir şî şînkayê xwe şikil cem te hene. Ha, tu dua miqate yî. Ha, gelekî de Bera rexne temaşevan rexne li te nekin. Erê erê. Vay hemû xidra paqij û qenc wa. Belê baş e. Xwedê quwetê bide înşallah. Sax be ya sax. Ya bo karê te çawa derbas dibe? Elhamdülillah derbas dibe em hêdî hêdî derbas dikin. Baş e. Ez ê niha pirsa xwe ji te bikim. Bernamcê min tûrikê pirsayê. Ev tûrik min re ye, min pirsê xwe xisteyê. Ez ê niha ji te bikim. Heger te rast vegerand, ev pirsa me yê dawî maye, bînerên me jî hazir bûn. Pira Firatê li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Firat li Sûriye. Rojava. Erê Rojava ye. Rojava ye. Rojava. Ka hela tu jî wer bêde. Ka tu jî wer bêde ra. Na na ji bo ji te re a rast bêjim. Ez ji te re a rast Furat Seda Furat. Ha bale çe wa çe Furat Suriye ba. Furat. Ha Rojava. Tu naguhere. Na. Wallahi mixab. Wa ne bas. Na wallahi. Em spasiya te dikin. Çe roja Bakurê. Bakurê. İz Bakur tê xebera iz Bakur tê Furat. Te wî şaş kir wallahi. Ha ji Bakur tê. Danî. Na na ji Bakur tê. Ne gotiye danî pira Firatê. Erê pir pir erê pir. Pira Firatê cisrê Firatê. Li derê. Ha cisr ha erê Bakur ha. Gelekî spas ya te dikin saet xweş. Ser spas. Wellahî bînerên me ji xwe hevalê me jî şaş vegeran te şaş vegerîne wellahî. Ê? Te şaş vegerîne. Wa? Erê. De xêr inşallah. Car gedî. Tamam spasiya te jî dikin saet xweş. Ser. Merhaba Şter Ahla وسهلا سرچاوه وي ساغبي Em te nas bikin navê te. ناوي فاضل Wey Ahla serçavê سرچاوه me xelkê bajar. اج خلقي باجارم Belê baş e. Datî vir cem firnê. خدي هات من جفرني بلاش خرب من اري Nanê والله wa ger min. آه، ولو خياتك يا Belê baş ya bo. Ya bo em jî ji qenata Rojava ne. اهلا وسهلا سرچاوه Savê ser û çavê te neêşim. Em pirsa dipirsin di nava كرم milet. كرمك Ez ê niha pirsa xweş te bikim. كرمك Eger te rast vegeram ez ê hediya kê ان شاء الله Te ان شاء الله te hazir be. ابدا Tamam. Em ê niha pirsa xwe ji te bikin. Ya bo pira Firatê yani cisrê Firatê li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? باكوره Bakur e. آه. Tu naguhere. ابدا Ya bo tu çi serwekî di nas dike? الناس تكبو ابا فرات تي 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 تكبي روجلات روجافادا وجسري فرات سرو ابا فرات تكبي شط العرب Yani tu dibêje cisrê Firatê li باكوره Bakur e. ابدا Ha, Tu naguhere. ابدا Ola يا gelek, خلال ola gelek aşaş vegeran. No, no. Rojavayê. يا سيدي Her bijî ji te re ساوي wala Ya bo tu zanî di kîjan salê de hatiye avakirin? حتى 2007 جي نو اباكر Her bijî ji te re wala. Belê rast bû ya bo. Sağ- Bersiva te rast bû. Her hebe inşallah ji xwe wek te got jî lê Bakur e. Cisrê Firatê ye. Di sala 2007 de hat avakirin. Her bijî ji te re ya bo. Ev jî diyariya me ji bo te pîroz be. زاغبي ساعات خوش ممنون جو Spas. Belê bînerên me ji xwe di vir de jî em digihên dawiya bernama xwe. Ji xwe bersiva me rast ya bo vegeran di dawiya bernama me de. Em gelekî spasiya we dikin ku heta niha jî we li me temaşe kir. Em bi hêvî dikin ku xeleka me ya li bajarê Tirbespiyê bi dilê we be û hûn kêfxweş bin li ber ekranê xwe. Hetanî xelekeke din bimînin di nava xweşiyê de.